ji bo nexweşiya penceşêrê parzeyeke nû hate keşifkirin. Cara yekem tîrêjên ji Uranusê belav dibin hatin çavdêrîkirin. Cihazên teknolojîk êdî dê bi enerjiya derdorê şarj bibin. Hücreya sentetîk a ku hem mezin dibe hem jî belav dibe. Bi saya tîrêjên X'ê dê nexweşiyên giran tedawî bibin. Li Ekvatorê sermaya herî zêde hate pîvandin. Zanyaran sedema hezkirina ji guhdarîkirina muzîkê aşkere kirin. Dosyaya me ya hefteyê derbarê feyde û zerarên santralên termîk de ye. Nexweşiya penceşêrê di roja me de pirsgirêka hemû mirovahiyê ye. Ji ber vê yekê hemû dewlet dixebitin ku çareseriyekê ji penceşêrê re bibînin. Herçi qas li her welatekî hin tedawiyên penceşêrê hatibin pêşxistin, heta niha dermanekî nexweşiyê bi temamî ji holê rake nehatiye keşifkirin. Derbarê nexweşiya penceşêrê de xebata navenda lêkolînên penceşêrê ya Almanyayê hêviyê dide mirovahiyê. Navenda lêkolînên penceşêrê parzeyeke penceşêrê pêşxistiye û li gor agahiyên hatine bi destxistin parze ji sedî nod û sê bi ser ketiye. Parzeya ku hatî pêşxistin, wexta ku beden bi hücreya penceşêrê re têt koşe, tumorên ku zû belav dibin, di demeke kin de keşif dike. Her wiha di encama ceribandinên parzeyê de hat dîtin ku di bertekên bedena mirov de pêşketina tumoran kêm bûye. Di ceribandinên pêşî yên li ser nexweşên penceşêrê de ev parzeya nû ji sedî nod û sê serkeftî derket. Piştî parzeyê leza mezinbûna tumorên penceşêrê kêm bû. Xebatên li ser parzeya ku qayînbûna bedenê jî zêde dike didomin. Dê payîn ku di demên pêş de dê li ser girseyên zêde jî parzeyê biceribînin. Zanyaran di nav gerstêrkan de ya herî dûrî cîhanê çavdêrî kirin û agahiyeke balkêş ragihandin. Di gotara ku The Journal of Geophysical Research Space Fizikê de hatî parvekirin de dinivîse ku zanyaran tîrêjên X'ê yên ku ji Uranusê belav dibin çavdêrî kirine. Zanyar dibêjin ev ji bo gerstêrkên din rewşeke ji rêzê be jî ji bo Uranusê ev çavdêrî di dîrokê de cara yekem e. Têpayîn ku ev tîrêjên ji Uranusê belav dibin di derbarê gerstêrkê de dê gelek agahiyan bi zanyaran bide bi destxistin. Piştîvan agahiyan daneyên di derbarê Uranusê de dê zêdetir bibin. Ji ber ku heta niha dihate bawerkirin ku berhevkirina agahiyên di derbarê Uranusê de pir zehmetin. Zanyarên navenda fizîkê ya Smithsonian û Harvardê di daxuyaniya xwe de dibêjin dibe ku çend sedemeke van tîrêjên X'ê hebin. Yek ji wan ihtimalan ew e ku perçeyên di Uranusê de hene bû bin sedema tîrêjan. Zanyar dibêjin dibe ku tîrêjên rojê li wan perçeyan dabe û tîrêjên X'ê derketibin holê. Zanyar xebatên xwe yên derbarê Uranusê de didomînin. Lê belê li gor zanyaran agahiyeke di nabalkêş heye di derbarê Uranusê de.
دبه ku leza zivrandina Uranusê û qada wê ya manyetîk dihêle ku tîrêjên X'ê derketibin holê. Li gor texmîna zanyaran, dibe ku birqandina tîrêjên Uranusê ji roniyên cemserê jî xweşiktir bin. Aniha mirovahiyê berê xwe dane agahiyên nû yên ku dê ji Uranusê bên. Zanyaran di qada teknolojiyê de bi pêşketineke nû balê dikişînin ser xwe. Bi xebateke nû cihazên ku tên xwekirin, dê pisaya pêlên radyoyê û Wi-Fi'yê û mekîneyên din şarj bibin. Zanyarî ji zanista endezyariya Penn State'î Honey Lori Cheng û komek zanyarên din sazûmaniya baneke ku tê vezelandin û du antênên metalî çêkirin. Li ser amûra ku bi metalan hatiye pêçandin, grafenên ku hin tişt di nav re derbas dibin hate bicihkirin. Sinyalên frekansên ku di navbereke fireh re derbas dibin, di navbandê re derbas dibin. Yani wexta ku band were tewandin jî û were vezilandin jî dê sinyalan nas bike. Sazûmanî pêlên elektromanyetîk ve diguhêze elektrîkê û paşê hêzê dide pîşan an jî kapasîtoran. Bi ser rektanan bi pîlan vedibe û bi vî awayî bi sazûmaniyeke ku tê vezilandin vedibe. Ev teknolojî ne cara yekeme ku tê bikaranîn, berî niha ji aliyê Nikola Tesla ve hatibû vegotin. û niha di hin sazûmaniyan de tê bikaranîn. Lêbelê teknolojiyên heta niha hatibûne pêşxistin nedihatine tewandin an jî hereket nedkirin. Ev yek performansa cihazê kêm dike. Di teknolojiyan nû de ev teknolojî hinekî vezelokî kirine. Tê payîn ku ev teknolojî di sazûmaniya ku xwe bi xwe dixebitin de an jî di qada tibbê de û cihazên bi aqil ên ku bi laşê mirov ve were bikaranîn. Zanyar balê dikişînin ser taybetiyeke vê teknolojiyê û dibêjin enerjiya ku vê teknolojiyê tê bi destxistin jiya rêbazên din kêmtir e. Divê bikarhênerên vê teknolojiyê vê xalê ji bîr nekin. Zanyaran de endezyariya genetik de navê xwe li binxebateke giring nivîsandin. Organîzmayeke sentetîk ku hücreya rastîn teqlîd dike pêşxistin. Hücreya sentetîk wekî hücreyeke rastîn mezin dibe û bi heman awayî belav dibe. Zanyaran nevê GCVI Sin-C eyl vê organîzmaya ku dişbe bakteriyan kirin. Pêşketina zanyaran al ser vê xebatê bi saya lêkolînên ku bi salan domiyan û rêzkirina genomî bû. Berî 5 salan zanyaran organîzmayeke yek hücreyî û sentetîk ku tenê ji 473 genan pêk dihat pêşxistibûn. Ew wekî hücreya herî hêsan azindî hatibû bi navkirin. Lêbelê piştî ku organîzma mezin bûyî tevgerên ne ji rêzê nîşan dabû û bi awayekî cuda û ecêb ji hev belav bûbû. Organîzmeyên ku mezinbûna wan ji hev cuda bûn derketibûn holê. Di xebata nû de zanyaran ev organîzmayên ku vî hinekî din bi rêk û pêk kirine. Wexta ku organîzma mezin dibe û belav dibe hücreyên wekî hev derdikevin holê. Helbet ev yek jî bi saya heft genan pêk anîn. Tespîtkirina van genan de endezyariya hücreyên sentetîk de dê gelekî bikêrbên. Li gel feydeyên xwe yên diçandiniyê de di qada tibbê de jî ev heft gen dê bikêrbên. Dê bi saya van genan nexweşiyan bibînin û dermanên wan keşif bikin. Di encama çavdêriyan de vîdyoyeke kurt a mezinbûn û belavbûna hücreyên sentetîk hate parvekirin. Ji Enstitûya Teknolojiyê ya Massachusettsê zanyar James Spiller dibêje ku peywira me ya yekem ew e ku em peywira genan nas bikin. Bi vî awayî em ê bizanin ku hücre bi çi awayî pêş dikeve. Heta niha ji heft genan tenê peywira du genan hate keşifkirin. Heta ku peywira heft genan jî were çavdêrî kirin, xebat bi dawî nabe. Di navbera laboratwara neteweyî ya Argonê û 4 zanîngehan de xebateke giring hate domandin.
د انجام خباتê de zanyaran destnîşan kir ku qadên optîk û genetîk ên di nöronên meciyê mirov de hatin pêşxistin. Bi vê yekê hewl dan ku bi tîrêjên X'ê modulasyoneke bê kablo pêş bixin. Rêbazek ku hatî pêşxistin bi saya makîneyeke tedawiya diranan hate keşifkirin. Tê texmînkirin ku bi saya vê xebatê dê di rêbazên tedawîkirina hin nexweşiyan de guherîn çêbibin. Nexweşiyên ku ev rêbaz dê bigêr werin, tevlîheviya ji ber tevgerên nöronan, êşên bêdawî ên depresyon û epilepsiyê ne. Bikaranîna tîrêjên X'ê de bi nanopartîkulan hişyariyê bidin nöronan. Bi saya vê rêbazê dibe ku emeliyatên învazîv êdî bi dawî bibin. Berî 15 salan bi xebatekê, kanaleke rasterast zanyaran digihîne mejî hate pêşxistin. Zanyaran dixwaz bi vê xebatê bibînin ku mejî bertekê nîşanîkirinên ji derve dike an na. Lê di xebata ku hatî pêşxistin de hin kêmasî hebûn, alîkariya ji tîrêjê jî yek ji wan kêmasiyên bingihîn bû. Lê belê zanyaran bi saya xebata berî 15 salan îro ev rêbazan û pêşxistin. Bi vê rêbaza tedawiyê tîrêjên X'ê dişînin ji mejî re. Li gor zanyaran tîrêjên X'ê ji roniyê bifeydetirin di vê tedawiyê de. Her wiha wexta ku nanopartîkul dikevin mer'iyetê, pêdivî bi têlekî an jî elektronê tune ye. Berî 3 salan di 29 berfanbara 2018 de li Ekvatorê li Okyanusa Pasîfîk bahûzeke pir sar qewmî. Piştî bahûza sar dîmenên pêkê û daneyên ku gihana berdestan berhev kirin û zanyaran dest bi xebatê kir. Encama xebatê rojên borî bi raya giştî re hatin parvekirin. Li gor encamên lêkolînê di asûya bahûza pir sar de germahî dibin sifrê de 111 derece bû. Li gor zanyaran ev germayî heta rojame sarmaya herî zêde ye. Li gor koma ku xebat bi rêve dibir, sedema sarbûna bahûzê dibe ku bi hin rewşên awarte ve girêdayî be. Di bahûzên bi vê rengî de hewayên pir bihêz digihîjin tebeqeya herî jêr atmosferê û li wê derê rast dibin. Lê belê di demên ku bahûz pir bihêz be, berê ba diguhere û ji atmosferê derbas dibe û digihîje stratosferê. Li gor daneyên ku hatine berdestên zanyaran, wextê bahûz pêk hatî bilindiya ewran 20 xal 5 kilometre bû. Di derbarê mijarê de ji zanîngeha Oxfordê Simon Prût daxuyanî da û got em vê rewşê wekî overshooting top bi nav dikin. Piştî ku ewr asoyê derbas dikin digihîjin tropopozê û hêjî bilindbûna wan dewam dike. Di bilindbûnê de di her kilometreyekê de bi qasî 7 dereceyan hewa sar dibe. Lê belê di mînaka 2018 de ewrê ku tropopoz derbas kirî 14 dereceyan sartir bû. Li gor gotina zanyaran ev bahûz di nîvê tunebûnê de pêk hat. Ji ber vê yekê tu zarara wê negihişte mirovan. Lê belê ji wê demê ve bahûzên bi vê rengî zêdetir bûne û ev yek xetereyekê bi xweretîne. انتو نذيم ديته هيلم والله كشمي شنا Guhdarîkirina muzîkê bi awayekî şêmber feydeyekê li bedena mirov nake, lê bi lêpiraniya civakê ji guhdarîkirina muzîkê hez dike. Di xebatekê ku di Jay Norrisê de hatî parvekirin de tê gotin ku zanyaran sinyalên ku diçine mejiyê mirov lêkolîn kirine û li gor vê yekê sedema hezkirina ji guhdarîkirina muzîkê eşkere kirine. Li gor zanyaran guhdarîkirina muzîkê ji bo mejiyê mirovan wekî xelatekê ye. Wekî xwarin xwarinê an jî av ve xwarinê dibînin guhdarîkirina muzîkê. Ji ber vê yekê wexta mirov muzîkê guhdarî dikin kêfxweş dibin.
لێبەلێ divê neyî ji bîr kirin ku hezkirina muzîkê bi tarza mirov ve jî girêdayî ye. Wexta ku mirov şêwaza ku hez dike guhdarî dike, me jî wekî xelatekê dinirxîne. Di pêvajoya xebatê de zanyaran ji kesên ku ji muzîka popê hez dikin re muzîka popê dane guhdarî kirin. Berî guhdarîkirina muzîkê zanyaran beşa me jî a ku tiştan wekî xelat dibîne hişyar kirin. Bi saya vê hişyarkirinê zanyaran dît ku mirov ji muzîkê kêmtir an jî zêdetir hez dikin. Li gor daxuyaniyên zanyaran hezkirina ji guhdarîkirina muzîkê a mirovan li gor dendika beşa xelatê derdikeve holê. Di encama xebatê de zanyar dibêjin ku hezkirina ji guhdarîkirina muzîkê bi beşa xelatê a me jî re girêdayî ye. Davakirina bendavan ango santralên termîk de ji civakê re tê gotin ku bihayê ceyranê erzantir dibe. Belê wexta mirov vê awayî binirxîne ev tiştekî baş e. Lêbelê divê mirov berê xwe bide zerarên santralên termîk ên ku berpirsyar ji civakê vedişêrin. Di wexta hilberîna santralên termîk de gazên bijehr yên wekî karbondîoksîd, sülfür û xwelî ber bi atmosferê ve hildikişin jor. Ji bo demek dom dirêj, ev yek ji bo jiyana zindiyan xeternak e. Piştî hilberînê ev gazên bi zerar tevlî axê, hewayê û avê dibin û bi vî awayî tevlî jiyana zindiyan jî dibin. Her wiha ev gazên bi zerar dibin sedemên hin nexweşiyên wekî penceşêrê. Ji ber santralên termîk qadên jiyanî teng dibin. Bi gotineke din qadên hilberîna çandiniyê kêm dibin. Ji bilî vê gazên bijehr ên ji santralên termîk belav dibin û tevlî axê dibin û vî awayî tevlî fêkî û zewzeyan jî dibin. Ev yek jî bi temamî ji bo jiyana mirovan xetereyeke mezin bi xwe re diafirîne. Gaz û metalên ku tevlî axê dibin piştî demekî tevlî avê jî dibin û êdî ew gaz û metalên bi zerar ji bo demeke dirêj nikarin ji nav jiyana mirovan derkevin. Di demeke dirêj de jî zerarên bêveger bixweretînin. Ji bilî tevlîbûna rasterast a mirovan gazên bijehr zerarê didin tebeqeya ozonê jî. Gaza komirên ku dişewitin hewayê pir dilewtînin, helbet bandoreke neyînî li xwezayê jî dikin. Piştî ku hewa lewtî baranên bi asîd dibe ku zêdetir bibin. Ji ber sülfura zêde û tiştên bikukurt, bêhinstandin dê zehmet bibe ji mirovan re. Hin nexweşiyên bêhinstandinê dê li herêmên ku santralên termîk hatine avakirin zêdetir bibin. Ji ber sarkirinê avên dibin erdê de têne bikaranîn. Yani ji bo demeke dirêj dibe ku jêderkên avê jî kêm bibin. Santralên termîk bi hebûna xwe ekolojiya herêmê xera dikin. Ev yek jî dibe sedema ku zindiyên li derdorê bi demê re kêm bibin û ekolojî têk here. Ji bo demeke kin dê bihayê ceyranî kêm bibe. Lêbelê heke mirov ji bo demeke dirêj bifikire, hilberîna çandiniyê kêm dibe, xweza zirarê dibîne, nexweşiyên mirovan zêdetir dibin. Jiyana gelek zindiyên li derdorê dikeve talûkeyeke mezin. Ya rast zirarên santralên termîk dibe ku zêdetir jî bin. Lêbelê an ji civakê têne veşartin, an jî lêkolînên baş nayên kirin. Ji bo çareseriya vê yekê hin welatan berê xwe dane enerjiyên alternatîv. Mînak, ji bo sûdwergirtina ji rojê, mirov dikarin enerjiya rojê bikarbînin.